Vaye dîsa zivistan e û em di nava berf û seqemê de ne. Hûn texmîn dikin em hatine herêma Qersê. Bi rastî jî va dirat bi vê spiya berfê rengekî xweş derdixe holê. Em jî di nava vê berfê de dest bi bernama xwe dikin. Em dibên ji bernama nan û dan dem baş temaşevanên hêja. Vaye bi bernameyekî dû em bi were ne, em bi riya ketin, em hatine diyarên dûr, diyarên sar, diyarê seqem, em li Qersê li navçeya Selîmê ne û ji wir jî me xwe em derketin em hevraz bûn bi gundekî ve, ev der jî gundê Eskîqazî ye. Wek tê zanîn me dixwest em li va dera xwarinên vê herêmê çêkin. Ev car jî dîsa riya me bi va dera ketiye. Em dixwazin ji bo we xwarina qaz çêkin. Ev car qaza ku em çêkin ne wekî cara dî, ev car em ê di nava tenûrê de çêkin. Ji ber wî yekî ji bo bernama nan û dan wê bibe bernameyek, wê bibe xwarinek taybet. Em jî dixwazin vê bi we re parve bikin. Niha em ê herine nava gund, em ê li wê dirê bibînin ka em ê çi bikin, em ê bînine ser ekranên we jî. Vaye bernama nan û dan dest pê dike. Belê em hatine gundê Eskî Qazî wek me anî ziman em derdekî me heye em hatine vê derê. Par gereke were bîra we em dema ku em hatibûne Qersê me xwarinekê ji qazê çêkiribû lê belê Yanî dema me çêkir jî li wir jî me anî ziman taybetiya çêkirina qazê yê avê berê di tenûrê de dihat çêkirin lê belê wê carê nebû di îmkana me çênebû ku em çêkin em vê carê me got em dixwazin qaz di tenûrê de çêkin ji ber wî yekî em hatine vê gundê em li dayika Bahar bûne mêvan. Ser çava re. Tu çawa yî? Rind im baş im sağ ol. Ev der gundekî girêdayê navça Selîmê ye. Bi rastî jî em nava berfê de ne, zivistan e. Dawiya êdî zivistanê ye. Lê dema qaza ye, ne wisa? Erê. Me jî qaz anîne. Erê. Tamam. Em dixwazin em va qaza çêkin. Tamam, ez ê têxim avê qaza. Ca tu ji me re bêje ev ya destpêkê divê em çi bikin? Ez ê qaza têxim avê, sivê bikelînim. Têxim tendûrê, burgul çêkim, burgul pê dakim. Tamam. Burgul têxim tendûrê, qaza dar dakim, rûnê qaza li ser burgul da tamlemiş bi. Tamam. Serçava re hûn ê bên, me qizilcix jî kirî avê. Niha em viya bêjin em rojek beriyê hatine gund, sibê em ê qazê xwe çêkin. Ji ber ku pêwîst e ev qazê niha têne xwêkirin. Û di têne hişkkirin yanî di tê qersandin. Er er. Divê roj hinek demekî çend saeta di avê de bimîne. Me jî me xwest em ji demê teserûf bikin. Rojek beriyê de em hatin. Îro em ê qazê xwe bêxine nava avê de û sibe serê sibê em ê carekî dî werin. Divê ev. Sibê bên em ê gişkî çêkin. Yemegê xwe, qazê xwe ser çavan re. Bi rastî jî xwarinek taybet em çêdikin. Dema ku mirov dibê qers qas tê bîra mirov em jî hem bi awê berê ne we berê jî wiha dihate çêkirin di tenûrê de dihate çêkirin em jî dixwazin vê yekî nîşanê we bidin bînin ser ekranê we ji bo bernama nan û dan jî bernameyekî xwarinekî taybet e. Niha em ê qazê xwe bibin bêxine avê sibê Em ê carekî dî hevûdu bibînin. Erê. Temaşevanên hêja vaye roja diduwa ye em carekî dî hatin gundê Eskî Qazî. Em bi hatina me berf me pêşwazî kir berfekî dijwar tê niha çavê me jî venabin bi rastî dema em hatin jî rê jî tev hatibûne girtin hema bêje em kotek me xwe gihande vir. Me duh qazê xwe anîbûn me xistibûne avê. We çi kir paşî ku me do piştî ku me qas xistine avê de? Me qas do xist avê. Belê. Avê de saetek ma, min derxist şûşt. Belê. Suzmiş bû. Erê. Min bekle kir heta We sekinandiye heta ku em hatin, va roja di dua ye, em carekî dî hatine. Niha îdî em ê herin agirê xwe pêxin. Er, er, em herin tendûrê pêxin. Dayika Bahar bi rastî jî gelekî pêre teabî ji do ve pêre eleqedar dibe. Niha em ê herin tendûra xwe pêxin û paşî jî îdî em ê qaza bidine ser ne? Er, em ê herin tendûrê vêxin, sîtilê avê têxinê, qazê xwe têxin bira bikele. Wê bikele ew jî wê çiqas bikele? Saetekê yê bikele. Wê saetekê li ser agir bikele. Tamam. Em berdewam dikin. Niha îdî em têne cihên girîng û em diçine cihê ku tendûr lê ye. Belê vê sibê em hatin û destpêkê de qazên me ji avê hatibûne derxistin. Ji do ve di avê de bûn. Niha jî tenûr jî hate pêxistin. Îdî dora çi ye? Em ê çi bikin dayika Bahar? Em ê nika tendur me vê xist. Em ê sîtila xwe bidin ser. Avê têxinê qaza bikelînin. Qaza qaz çi qaz bikele? Qazî saetekî bikele. Saetekî bikele. Saetekî wê bikele. Em ê derxin qaza şîşê dakin, tendurê dakin. Ava qazê ew ya nebêje, ew ya nebêje. Niha em ê sîtila xwe deynine ser vê tenûrê. Erê. Dema agirê wî geş be wê qazê me saetekî li ser bikele û wê îdî hazir be ji bo ku em bêxine tenûrê. Er, er. Na, hazir ne wisa de sebrî. Niha a qaza me Îca di vê navberê de dayika Nazîre û xwişka Songul jî li vê dirê ne ew jî alîkariya me dikin. Belê, niha em nekî qaza xwe nekelandin. Belê. Em ê ava qazê ve bulxurê xwe çêkin. Tamam. Em ê wiya bibînin ji xwe paşî em ê wiya bibînin. Niha em ber tenûrê ne. Cihekî taybet e ji bo çêkirina qazê. Bi rastî ev der cihekî gelek xweş e jî. Îro berf jî zêde hatibû. Niha em êdî dest pê bikin. Em qaza xwe bêxine avê. Tamam. Me qazê xwe dabûn ser agir, niha dipije li ser tenûre. Bi rastî jî li vir jî atmosferekî gelek xweş heye. Em bi bîr bêxin do dema me nîşanê we da du qazê me hebûn. Yek jî dayika Bahar tevlî kir sê qaz me danîne ser me got gund qelebalix e em jî qelebalix in bila xwarina me têra me bike em birçî nemînin. Me rojekî wisa dîtiye bi rastî jî rojekî taybet e ji bo me hem ji bo bernama me temaşevanê me jî em dixwazin bibînin. Kevneşopiyeke ev em dixwazin dixwazim wê jî pirs bikim berê zemanê berê we çawa dikir ev çêkirina qazê bi vê şêwazê bi vê şeklê û berê jî we çêdikir ne wa? Erê de me eynî çêdikir. Çawa bû dayika Nazîre? Bavo em qazê me qazê me mardî de em qazê xwe bi îslemîş dikin. Erê. Qazê me hêk dikin. Onda sora Hinek dengê xwe bilind kir. Hêkirinê şûnda qazê me em yuva ana çêdikin, kava gihava, em her qazekî danzdeh hêka dixine binî. Qazê me mehekî ser rû dinînî, cûcikê xwe derdixin, em cûşkê me heftekî deh roja em rûn didinê, em hêka didinê, sasa paşê em civciv gêmî dikirin, em nîn didinê. Qazê me mezin din, em ekîm. Yîrmî doquzê de em qazê xwe şerj dikin. Yanî êdî hêdî dikeve zivistanê. Zivistanê de qaz tên şeş meh, çar pênc meha qaz wisa diçêrin, yêm didinê. Belê. Çolê ne tînin. Yanî qaz xwedîkirina wî salawext dewam dike. Salawext pir zehmet e. Belê. Vî zemanê jî tê xwarinê. Eylûlê de em şer jî dikin, Ekîmê de em şer jî dikin, 29 Ekîm serê mehê em şer jî dikin, heftekî baskê de dimîne. Niha paşê dine tavê jî na. Niha îdî vê demê vê zivistanê da em jî îdî nava zivistanê dawiya zivistanê ye tam dema xwarina qazayê ne? Tam wexta qazayê. Wexta qazayê vê. Em di wextê xwe de hatine. Me berf me berfa ji dil jî dît herêma Qersê. Em gundê Eskî Qazî ne. Ev der gundekî xweş gelek xweş xuya dike bi rastî jî. Û sar e hinekî lê belê em ber tenûrê rûniştine em hem xwe germ dikin hem jî em qazê xwe dipijînin. Û her wiha taybetiya vê agirê vê tenûrê yekî dî jî heye ew jî Sergîna dişewtînin ne we? Sergîna tepika. Tepika bi xwe çêdikin. Tepika em lepika dixin destê xwe tepika çêdikin. Ev bûya agirê xwe pê dixin zivistana xwe hûn bûyî derbas dikin. Sobê we jî bi wan pê dikevin. Sobê me komirê hene, sobê me sergîna dara hene. Em guniya diçinin. Diçin çolê guniya diçinin. Li gundên wiha jiyan tev xwezayî ne. Bi rastî hem Heywana xwedî dikin hem dema havînê dexlê wan ku çêdibin wana ji xwe re hildidin û tiştê nebatên ku hildidin tev xwezayî ne yê va erdan e ne we? Her tiştê xwe û bi xwe çêdikin. Ev xwezayîbûn jî jiyana mirova hê xweştir dike. Dema mirov tê gundên wiha mirov bêtir vî yekî dibîne û her wiha Helbet xwarinên bi vê rengê, bi vê şêwazê têne çêkirin jî rengekî dî, rengekî cuda dide gunda, gundewariyê xweştir dike. Hê bêhtir mirov bi jiyanê ve girê dide, mirov bi xwe jî dema vî yekî dibîne em jî kêfxweş dibin. Niha êdî qazê me wê bipije gavekî dê bê ji ser rakin. Xilas dibe. Paşê em ê çi bikin? Em ê têxin. Nika em ê burxul peyda kin. Qaza derxin. Em ê ava wî de burxul peyda kin. Em ê savar çêkin. Erê. Hûn dibêjinê bulxur, em dibêjinê savar. Em savar jî dibên, burxul jî dibên. Em ê savar çêkin, savara xwe. Ew savar jî dikeve nava tenûrê. Erê. Tamam, wextê ku me çêkir, em ê nîşan bidin. Ser de dar dakin. Rûnê qaza dilo bike ser burxul de. Em ê qaza nigê wana şîşê ve girê din. Tamam. Têlê ve taxmî şîşê kin tendûrê de dar dakin yê sor we. Yê sor bi ew rûnê xwe jî wê berde di nava nava savarê. Hem ew wê xweş bibe hem jî wê savara me xweş çêbe. Naz gulala binê û her wiha savar jî savar jî li ser ava qazê çêdibe. Tamam nexwe nexwe deqeyekî bisekinin bila hinekî dî ew bila bikele bila temaşevanê me jî yek bi yek bibînin. Niha piştî ku qazê me keliya temam bû Êdî wê çêkirina savarê heye li ser ava. Qaza wê savara me çêbe. Paşî jî em ê qazê xwe darve bikin û berdine nava tenûrê. Em berdewam dikin. Va me qazê xwe ji nava sîtilê derxist. Ew êdî pijiyan. Niha inca ji me re behs bike tê em ê çi bikin? Em ê nika avê têxinê birxul pêda kin. Kîjan? Niha êdî dora çêkirina savarê ye. Li me gava dî jî behs kir li ser ava qaza wê çêbe savara me jî. Tu û em ê niha av têkine quşxana xwe. Pîvaz em ê bêxwê tamam. Dawişînim. Tamam. Me pîvaza xwe danî. Erê. Em ê bilxurê xwe vala kinî. Tamam savarê xwe em berdidine navê. Em savarê xwe berî nav didin. Er. Niha dora çêkirina savarê ye. Belê. Îca ew jî çêkirina vê şêwaza vê savarê jî taybet e. Tabî tabî. Ji ber ku li ser ava qazê dipije ew ê jî di nava tenûrê de bipije û her wiha dema qaz jî dihate daleqandin ji xwe em ê bibînin ka tiştek çawa wê derkeve. Taybetiyekî vê bernama me her tiştî em vê dirê çê dikin li ser tenûrê û xwarina xwe em ê li vê atmosfera xweş de em ê çêkin. Ka bêzekî bidim min. Ev bidim yalikî. Er. Ev jî ava qazê ye diberdine nava savarê. Tî bidi ser tendurê? Erê, yê ser tendurê heta nênekî kişiya. Wî tenekî bide ser bihar. Teneke nana şîşe ye. Şîşe ye, do bisene. Şîşe bidine ser tendurê, xanîş bidine. Xoya wî tamam e. Nekeve ha. Na na nakeve. Na na ew habe baş. Düz dayne bahar. Ha. Çilê bebem düz dayne. Hêdî ew Tamam, nekeve. tamam. Tamam e. Sung leqa xwe ra hine xwe bide min. Belê niha îdî hêdî hêdî xwarinê me çêdibin. Me qazê xwe derxistibûn ji nav avê, me savara xwe çêkir. Lê savar me quşxana wî guhert. Ji ber çi me guhert? Me quşxana wî guhert kî ew ê quşxane nedikete tendûrê destê quşxanê tune bû. Em ê viya niha. Ev divê em bêxine tendûrê de. Tendûrê em ê vê çengela vê ya bavêjinê em ê ya têxin tendûrê. Tamam. Savarê xwe em têxin tendûrê. Hine av têxî songîl. Ava wî kême çika av Ava wî kême hinekî na. Ava wî kême hindik. Xwazin kîngê tendûr sar bû. Na na. Na. Tamam yê sor e. Aha. Me ava wî jî kirê. Tamam. Bes e. Niha em ê derê wî bigirin. Qapaxa qapaxa dê nevekirî be. Na na. Bes em Ji bo donê donê bikeviyê. Bes e. Niha me ew da qapaxa wî toz moz wiha dikeve vira dayê. Niha me ew kir. Niha me savarê xwe em ê têxine hundirê tendûrê. Aha tu bigire song. Tamam. Me eva em vêya re dojin hestîf. Niha me hestîfa xwe avîte sêvêr, em ê savarê xwe hêdî hêdî bavîne tendûrê. Aa, aha. Belê dî em hatine ciyê herî girîng. Bi rastî jî ev şêwazê xwarina ku em çêdikin taybetiyê wî hene. Me savara xwe xiste nava tendûrê. Me savara xwe xiste nav tendûrê. Belê. Ava qazê va jî savarê xwe çêkir kire nav tendûrê. Em ê niha qazê xwe têxine tendûrê, qazê me tê de sor win, rûnê wî yê têkeve nav bilxur. Wê rûnê jî têkeve navê wê bihele. Ew jî sor we, ew da bikele xelas we bê ser sivrê. Wî demê derxin. Çiqasê bimîne di nav de? De hetanî ava wî kişand. Heta ava xwe kişand. Yanî zêde jî namîne na? Pir jî nemîne de pir jî namîne. Tamam. Rengê qazê sor bû em ê derxin. Ha qaz sor bû em ê dî derxin. Tamam. Tamam tu de qazê xwe berdê. Me bi têla girê dabû qaza û niha bistekî jî lê dan. Dayne. Aha aniha. Devê bigirin. Ne evay qedera 10 15 deqa ha bimîne. Em ê devê vekin sor bûye se em ê carka dinê binêrin sor neye em carkan devê bigirin. Savarê me jî kişiya. Em ê daha herin bidine ser sivirê bidine miletê xwe. Niha tişta herî girîng me pêk anî. Me qazê xwe da xiste nav tenûrê de û îdî ev ê 10 15 deqe wê bimîne qederê ku îdî sor bû. Sor bû. Ne? Yê sor we em ê niha carê devê vekin. Sor nebî em ê carkan devê bigirin. Yê sor we em ê qazê xwe derxin, savarê xwe derxin herne nav milet. Tamam îdî em ê serwîsa wî bikin bi afiyet înşallah em ê bixwin. Sor diwe de. Sor de dumana wî rûnê wî el dişe. Wê rûnê xwe berde nava savarê de û îdî her du jî wê hazir bin û savar jî av av jî me berdabûyê. Tabii ava qazê va tê Me berdabû nava savarê ew ê jî xwe bikişîne heta Na em qazê xwe carê dîsa yêmegek din ê çêdikin vê avayê va. Em ava qazê dîsa ayirmîş dikin, em ya jî xine xarinekî. Em ya jî kartolê xwe spî dikin, Hine salçax û pîvazê xwe diqijirînin dixine anix. Em kartolê xwe davîne nav ew dikele ew diha lezetlî ye. Em du yêmegê qazê çêdikin. Ha dema mirov ya çêkir pêwîst e me ew ya jî carekî dî ku eger ji me re bû qismet em ê wê jî çêkin. Ja rex bulxur de rex savar de qaza de îllahîn pîvazê bê xwarinê. Pîvazê hûr dikin. Pîvazê bere hûr dikin. Be hûr dikin. Wekî dî çi diberde tê xwarin? Xoşava qizilcixa. Xoşav jî mirov diberde dixwe. Xoşav de xoşava Ew ji bo çi? Çima ya? Ew jî îştahê meriya vedike. Yanî ew ya isan e a. Yanî dibere ew xweş diçe. Belê. Temam. Tu ça Xwedê neke nexweşî îlacê xwe dixwî em kî bulxur dixwin gerek xoşava me jî hazir be. Belê. Em hinek sohbeta xwe li ser tenûrê berdewam bikin. Niha ez dixwazim wê pirs bikim. Ev tenûr wekî dî hûn çi dikin tê de? Hûn nanê xwe jî çêdikin? Em tendûra xwe em vê dixin. Em hevîrê xwe dikin, saetekî şûn ve hevîrê me tirş dibe, em tên tendûra xwe vêdixin. Yanî û nan jî di vir de çêdikin? Tabî. Tendûra xwe vêdixin, em tînin textê xwe, refka xwe tînin, em nanê zirav dipêjin. Em nanê xwe dipêjin, xelas dikin, em radiwin, îster avê têxê, îster yêmek têxê, çi çêdikî tê de Piştî we nanê xwe çêkir. Xelas kir. Xwarina xwe jî hûn dêxine navê. Xwarina xwe jî em dixine nav. Çay xwe tê de dikelînin. Çay jî dikelînin. Çay jî dikelînin, radiwin, nanê xwe dixwin, îşê xwe dikin. A payîz diwe, em serekî yayla de tênê, îjî em tendûra xwe vê dixin, em rûnê xwe dihelînin. Ha, û rûnê xwe jî Ser tendûrê, gi ser tendûrê diwe. Rûnê xwe yê malê ku hûn çêdikin ew ê jî çêdi. Em ser tendûrê çêdikin. Li gunda de tenûr bi taybet Tendûr nîne nawe. Nabe. Yanî kêrî her awayî tê. Inca tenûrê we jî herêma Serhedê piranî waye bin erd e. Bin erd e. Ne zehmet e wextê hûn nan lê didin. Em hîn bûne. Em hîn bûne. Wallah gelek zehmet e. Yanî zehmet ne ji ber yekî em hîn bûne. Keda jina pêwîst e mirov bîne ziman bi taybet li gunda. Zehmet ne zehmet em carî hîn bûne. Em hîn bûne. Di baş e niha bila ev qazê me bipije hêdî hêdî sifra me jî wê amade bibe û piştî ku ev qaz me derxist divê bê perçekirin jî. Tabî em hema qaza têxine tepsî bine ser Sivrî. Bine malê. Erê kêrê va yê. Û êdî bi kêrê perçe bikin. Perçe bikin. Û li ser savara xwe deynin. Tamam. Baş e. Êdî em ber bi dawiyê ve tên. Temaşevanên hêja bi rastî jî xwarinek taybet em çêdikin li gundê Eskîqazî ya Sêlîmê. Li vir êdî em ê niha kontrola wî jî bê kirin ka çawa çêbûye, qazê me sor bûne nebûne. Piştî ku Temam bû qediya îdî em ê herin ser sifrê. Carekî dî li wir em ê li tema wî binêrin û bibêjin ka çawa çêbûye û em ê di halê wî yê dawî jî li wir bibînin li me temaşe bikin. Niha qazê me tamam bû îdî Tamam bû pijiya. Qaz em ê jê derxin. Em ê da derxin. Ê tamam 15 20 deqeyekî çêbû. Em vekin. Em devê tendûra xwe vekin. Devê tendûrê vekin. Ka bêz bidem sûngî. Wala xweş sor bûye ne? Tabî tabî. Ha wê dihare sûngî. Tamam. Bahar ha. Savara me heye hêj. Derxe ha. Ter ter hestî. Were viya. Yolda. Bese biro bilxurî me ji derkeve. Ew ji bilxurê bin sêvêre. Ha. Tamam. Ha. Tamam donê jî ketiye navê. Donê ketiye. Eva xwarinê me temam. Temam bû em ê hem qaza xwe derêxist. Belê. Û hem jî savara xwe me ji navê derxist. Ka tu wî qazî bide min. Hem qurban te. Ka tu bide min. Ka tu wî qazî bigire. Ez lê bigir nîşan bidim. Wekî hûn dibînin bi rastî jî gelek xweş pijiyaye sor bûye. Sor bûye, sor bûye. Savara me jî temam e. Belê. Îdî em ê ber bi hundir ve herin, sifra xwe deynin û vê qazê bixwin bi afiyet. Hefer, afiyet ye bixwin. Em berdewam dikin. temaşevanên hêja va ye êdî em hatin dawiyê. Bi rastî jî me rojekî xweş derbas kir li gundê Eskiqazî me qaz çêkir. Qaza di nava tenûrê de û her wiha hem şêwazê ku me xiste tenûrê û beriya wî û sohbeta ku me ser tenûrê kir hem bernameyekî xweş hem jî rojekî xweş ji bo me ku neyê ji bîr kirin em wisa bêjin êdî em hatine dawiyê ku em li tama wan qazê ku me ji nava tenûrê derxist. Piştî em ji tenûr me ji tenûrê anî li vê dirê dayikê me ketin parçe kirin û her wiha danîne ser savarê. Ev savar jî di nava tenûrê de pijiya û rûnê qazê tevlî bû. Ne wisa? Belê, rûnê ava qazê va rûnê qazê ji ser de dilop kir tendûrê de pijiya. Qaz jî berekê ve sor bû. Tendûrê de. Belê dayika Nazîre û Bahar bi rastî me gelek zehmetî jî da wan. Xweş helal e, çi zehmet. Yanî me hinekî we aciz jî kir. Lê belê lê belê tiştekî xweş derkete holê me çanda we, kultura we ku hûn bi sala ye vê kevneşopiyê berdewam dikin. Me jî xwest em viya bi bernama nan û dan ragihînin ji bo tevahiya civakê. Êdî em ê niha li tama qazê binêrin. Ku dira qazê xweş e ez. Qaz hêta qazê xweş e. He. Pîlê qazê tevî sersêngê xweş e. He. Te wekî din jî perçê jî gi xweş e yanî qaz gi xweş e en önemlî doje te hêta bine ber Ê tamam em ê nexwe. Pîl tevî yewê sersê. Em ê li ewa baş e ne? Baş e. Tamam. Ez ji ber ku pêşkêşvanê vê bernameyê me ez ya baş ji xwe re heldim. Me qederek qaz çêkiribû sê heb qazê me hebûn. Me got mêvanê me jî pir in. Hinekî me danîne ser vir lê hinekî dî li metbaxê jî heye. Û em ê hem li tama savarê hem jî ya qazê binêrin. Hûn jî kerem kin ji xwe re hildin. Na savarê Hûn jî hildin kerem kin tamayê binêrin ka çawa çêbûye. Tamayê xweş bê. Celal tamayê binêre Erdogan. Oho çetel yon çetel. Niha em tama wî jî binêrin. Baş jî pijiyayê sanki. Pijiya. Bi rastî qazayî pir xweş çêbûye em tama wî jî binêrin. Ev savara ha savara gire. Savar gire. Teşbê danê ye û Hem bi ava qazê çêbû. Ava qazê. Hem donê jî. Hem jî donê qazê ki çêbû. Pir xweş çêbû bi rastî ji destê we sax be. Em spas dikin. Ser çava be. Îdî dema xatirxwestinê ye. Îdî em ê di xatirê xwe bixwazin. Ev eva ha jî me behsa vî jî kiribû. Qizilcixe, qizilcixe. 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 Xoşava qizilcixê ye. Kam tamamî jî binêre. Tamamî jî binêre. Aha. Ev jî balkêş e, tamekî xweş e bi rastî. Me got îdî dema xatirxwestinê ye. Her wiha bi rastî rojekî gava dî ji me anî ziman rojekî xweş me derbas kir û em îdî em ê ji vê gundê bar bikin. Em li Qersê bûn. Qers ciyekî taybet bû ji bo me. Her her demsalekî Em hatine vê derê me xwarinên xweş anîne ser ekranên we lê belê qaza di nava tenûrê de di dilê me de mabû me wê jî çêkir. Êdî em dikarin bêjin tiştekî zêde nema heta bernameyên dî belkî em xwarinên nû jî peyda bikin û em wan jî bînine ser ekranên we. Êdî em ê xatirê xwe bixwazin û em ê dest bi xwarina xwe bikin. Hûn jî em hêvîdar in rojekî xweş we bi me re derbas kiribe. Bernameyên pêşiya me em hêvî dikin ku xwarinê hê baştir û xweştir em bi we re parve bikin. Niha êdî bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.